Evar baş temaşavanên hêja em dîsa di bernameyek rûpelekî ji dîrokê de bihevran e. Dema ku ez li rûpelê dîrokê dinêrim ji bo sivê bi rastî ez xemgîn dibim. Rojek wek sibehê yanî siyê Nîsanê 2021 da hevalê me Feyyaz Mehmet Feyyaz Ekmen li Almanyayê jiyana xwe ji dest da û sibê em ê herin Kercewsê ser mezelê wî em ê wî bi bîr bînin bila Xwedê wî bi rehm û kerema xwe şad bike cardinê serê malbata wî û serê zarokî wî sax bin. Niha di bernameya îşev de em ê sê hev pirtûk bi we bidin nasandin û em ê wexta ku em bidin nasandin jî em ê pirtûk tev belgename ne. Belgenameyên sê dewletên zilhêz di destpêka sedsala bîstan da. Yek jê pirtûka li ser Şêx Mehmûdê Hefîdzade di belgeyên Fransayê de. Yek jê di belgeyên nehênî yên Wezareta Derve ya Brîtanyayê da Kurd û Kurdistan û a sisiya jî pirtûka sisiya jî di belgeyên ew hinekî ez gere berçavka xwe bidim berçavê xwe ku ez dikaribim bibînim ew nivîsa hûrik navê pirtûkê Rojhilatê Kurdistanê ye lê belê Rojhilatê Kurdistanê di serdema şerê cîhanê yê duyem de li gor belgenameyên arşîva Yekîtiya Sovyetê ew jî pirtûka sisiyan e. Em ê van her sê pirtûka bi we bidin nasandin. Mêvanê min kek Ziya Awcî ye ê ku van pirtûka wergerandiye Zaravayê Kurmancî. Bi rastî kek Ziya Awcî bi van karên xwe xizmetek gelek mezin dike. Yani wexta ku min van belgeyan ez rast lê hatim divê ku meriv ji nû da dîroka Kurd û Kurdistanê meriv bide berçav. Ew qas tiştê ecêb tiştê ku meriv pê xemgîn dibe gelek tişt hene. Ez nakevim nav wan hûrgiliya lê ez zema bêjim kek Ziya tu bi xêr hatî ser seraser çava hatî. Gelek spas dikim. Berê temaşevanên hêja kek Ziya divan demê dawî da gotina ku ew ji min ra got heşt pirtûkên nû derxist ji xwendebanan ra amade kir. Mala wî ava ve ez li ser navê Çarpel Medyayê jî li ser navê temaşevanên xwe jî spasiyê xwe pêşkêşî wî dikim. Em ê hêdî hêdî wan pirtûkan bi we temaşevanan ra bidin nasandin. Pirtûkên wî bawerke di peywend weşanên peywendê da tên weşandin. Kek Ziya bi çi mebestê tu ew qas serê xwe değişînî û van belgeya û ji Zaravakî dinê derbasî Zaravayê Kurmancî dikî û divî bi wan weşanxaneya û filan û bêvan sebebê wî çi ye gelo? Gelek spas kek Helîfî spas ji bo Çarpel Medyayê û ku imkanek wa dide em wan xebatê xwe bi gotineke rastî ku em bêjin xebatên lêkolînerê me nas dîroknivîsên me yên Kurd
ku bi rêya çarpel medyayê re bi hemalatiyê xwe yên kurmancî axivra ku dizelenasîn ez gelek spas dikim û bi aynê wextê de ez jî Kekfeyaz birêz bibîrtînim. Kekfeyaz qadrokê hêja Kurdperwerekî delal bû. Mixabin demeke ne wextê wî de me wenda kir bila serê malbat serê miletê Kurd sabe. Belê niha eger ku em hema bi çend gotinan jî em bikarin bersiva wê pirsê bidin ev e ku dîrok bê belge nabe. Yani dîroknivîsî bi belgeyan dibe. Îca em Kurd jî mixabin ji bo ku em ne dewletin em bêjin belgeyên me û dokûmentên me û nivîsên em bêjin serokên hereketên me ê 100 sal beriyan a me nekariye ku em wan biparêzin û ew çûne kete arşîvên em bêjin wî wextê dewletên Fransayê û Brîtanyayê û Rûsya û Sovyetê ku li Kurdistanê em bêjin hakim bûne yani Osmaniyan heta Faris Ereb jî em bêjin dokûment belgeyê me ku alîkariya me bikin em dîrxwe bi awayekî birêk û pêk û li ser esasê objektîvîzmê em bikarin binivîsin mixabin di destê me de tune wekî ku min got li van cîhanin îca em gelek şa û bexterin ku di van 20-30 salê dawiyê de û êdî nifşên nû ku derkene êdî em ne muhtacê dîroknivîsên biyanîne mala wan ava gelek dîroknivîsên biyanî her êwe minorskî çend kesin ku bi awayekî gelek birêk û pêk bi awayê exlaqê em bêjin rewşenbîrî û bi dîroka Kurdistanê nivîsandine a herî muhîm ew e ku em bi xwe dîroka xwe binivîsin. Vêca ji bo ku em bi xwe dîroka xwe binivîsin em muhtacê belgeyên wiha ne. Yani em bêjin 1919 da 18 da 20 21 heta 24 em bêjin 41 heya 46 em bêjin tiştên giring li Kurdistanê qewimîne tiştê gelek giring qewimîne yani Osabiye ku di van salan da bi taybetî bera 1918 heya 1924 da û ew qedera reş ew bextê reş ku aniha em tê dene wî çaxê em bêjin hatiye tayinkirin. Îca wextê ku em nazanin çê helwestê wan dewletê mezin ku em bêjin temamê dunyayê îdare kirine û di hemberê Kurdan heviye hema em bi devkî û bê belge rabin gelek caran jî em bêjin em serokê xwe wî wextê em bêjin tuhmetbar bikin û bi nezanînê bi nizanim kêmasiyê bişaşî ew nabe yani nabe dîrokeke objektif nabe yani dibe em bêjin belkî dedîxwedî yan tiştekî din ji ber wê ew nexwazim dirêj bikim girîngiya van belgeyan ji bo dîroknivîsê me ji bo lêkolînerê me bi rastî nayê pîvan heya niha jî mixabin ew mecal neketiye bi taybetî destê Kurdên Bakur ku xwe bigihîne van belgeyan jê îstîfade bikin û boriya xwe di bin rûnayê van belgeyan da binirxînin û baştir bizanin. Ji ber wê wextê ku min van belgeyan em bêjin 20-25 sal belên hat dîtin ew qenaetê min re hasil bû ku lazim e ev belge bêne latînîzekirin kurmanciyan bên amadekirin û ku dîroknivîs lêkolînerê me jê îstîfade bikin. Ji ber ku
او سه belgeyn han wek misal ku em bidin yek ji em bêjin Wezareta Derveya Fransayê yek jê Brîtanyayê yek jî Sovyetê yani ew sê dewletên xwedî hêzê mezin ku di wî wextê de qedera temamê milletê dünyayê tayin kirine bi awayekî gelemperî bi awayekî Bi taybet jî ame Kurda pir taybet jî ame Kurdan û em ê di belgeyan da jî ew bikin nîşan bidin em ê yek du belge wek mîsal em bêjin bixwînin pêşkêşê xwendevanê xwe bikin ka çawan qedera me tayin kirine zanî û yani gelek bi taybetî qedera me taybetî salê 1920 ew şertê ku em zirûfê ku em îro tê danin ew em bêjin şêla ku em îro tê danin wî şaxê ji aliyê wan dewletên hêzên mezin ve hatine tayin kirin ji ber wî pir mühim in û ez hîvîdarim ku û dîroktivîsê me ev xebata ku ji aliyê gelek birêzên hêja ve hatiye kirin pişek jî belkî keda min têda hebe jî îstîfade bikin heta wekî ku we jî got ji nû ve gelek mijarên di dîroka me de hene em li ber çavra derbas kin û dibin rûnahiya wan belgeyan da em bêjin pêşkêşê milletê xwe bikin pêşkêşê xwendevanê xwe bikin belê belê gelek spas keko niha pirtûka yekem Şeyx Mehmûdê Hefîdzade di belgenameyên Fransayê da wergera ji Fransîzî Doktor Cewad Ebdullah kurmanciya wê Ziya Awcî pirtûk di weşanên peywendê da derketiye heftê û pênc meriv dikare bêje sayîfeye di vê pirtûkê da pêncî û pênc belgenameyên ku li ser Şeyx Mehmûdê Hefîdzade ji aliyê Fransızan da çi eleqa Fransıza pê heye pê heye di dema ku Şeyx Mehmûdê Hefîdzade serî hilda li Başûrê Kurdistanê Sûriye û Lübnana îro dibin desthilata Fransiya dabû û pêwendiyên wan jî çêbûn ji xeyn wî jî hin em bêjin kesên wezîfedar ên Fransayê jî li Iraqê jî hebûn û li Başûrê Kurdistanê jî hebûn evan belgeyan ê wan in îjar keko ez dixwazim bipirsim wexta ku te van belgeya xwend û te weşand belgeyên ku zêde bala te kişand kîjanin ti yek di do ji wana dikarî ji me ra ji temaşevanên me ra pêşkêş bikî û şirove bikî belê belê gelek spas belê ev xebata han ji aliyê Doktor Cewad Ebdullah ve hatiye amedekirin Cewad Ebdullah ji Başûrê Kurdistanê li Fransayê doktoraya xwe temam kiriye û li hinek demên salî aniha jî li Fransayê dimîne li hinek demên salî jî li Kurdistanê dimîne akademisyeneke gelek hêja ye gelek kitêbê hene gelek kitêbên hêja ê ku ji arşîvê Fransayê û em bêjin mesela Şerîf Paşaya meselê dine gelek ez heya me pişek jî heye wekî nasiya min jî pê re heye û ev kitêb jî ji alî birêzê ve ji arşîvên Fransayê ji arşîvên Wezareta Derve a Fransayê hatine berevkirin wek got bi dehan belge ne bêguman ew çarçûve ew wextê ku ji bernamaya me ra hatiye veqetandin ne mimkine ku em ew bikin ku bikarin li ser temamê belgeyan bisekirin yek du belgeyên gelek balkêş hene heta yek ji wan yani gelek balkêş e
امزانن کو وقتی کو کنفرانس آشتی پاریس 1918 دا کو دست بکر شاخ شریف پاشا کو konsolos sefiri devleta Osmanî İmparatorya Osmanî a Stockholm'e Swêdê bû ew çax bejdarê civînê bû ku ez Tirkan temsîl nakim ez Kurdan temsîl dikim û bûya wê û em bêjin bejdarê ew ê bû bejdarê civîna konferansa aştiyê bû ew çax hereketê Şeyx Mehmûd jî nû dest pê kir bû İngilîz nû ketbûne Iraqê Kurdistanê ew çax Şeyx Mehmûd ew dike mezbatekê em bêjin beyannamekê bi giregirên hemû Kurdên başûr kesên em bêjin mezirên eşîretan kesên em bêjin rewşenbîr kesên em bêjin ku giregirên civatê ne bi imzayê wan mezbetekê beyannamekê ew dike amade dike û ji bo ku ji konferansa aştiyê re bide xuyakirin ku û Şerîf Paşa temsîlkarê me ye em wî wek nûnerê xwe divê civînê de ew dikin yani dibijêrin ew nûnerê me ye du kes ji ew ê du kes ji kesên navdar û ji em bêjin ji Silêmaniyê ku pismamê jê pismamê hezbaran belkî her du jî pismamî ne û em bêjin çaxê ku ew Iraq bin hakîmiyeta İngilîzan da ne em bêjin xwestine biriya bombayê re yani Hindistanê re ku em hedû nûnerên Şeyx Mehmûd bişne wê bişne Parîsê lê ji ber em bêjin dirêjeya rê û ji bo nepratîkiya wê dixwazin li ser evê re li ser Sûriyê re ku wî çaxê em bêjin dibin mandatiya Fransayê da ye û ew mezbete imza dikin denewan her du kesan ku yek jê Seyyid Ehmed Efendi ye êdin jî Reşîd Zekî Efendi her du jî du kesên hêja du kesên rewşenbîr du kesên ku civatê de xwediyê qedr û meqamekî ne Şeyx Mehmûd ew mezbeteya beyannameya ku imza dike dide wan û pasaport jî ji wan re temîn dikin û pasaport heya Helebê derbas dibin û dibin em bêjin ewa İngilîzan da yani em bêjin dibin agahiya İngilîzan da û lê İngilîz dixwî ku belgeyê de jî em bêjin ew e yani ew belgeyê de bixwe jî kifşe ku İngilîz jî zêde ciddî nebûne ji bo çûna wan ew jî dibine kostek lê ev kes dişne Helebê li wir pasaportê wan ji xwe êdî derbas nabe ji Fransızan dixwazin ku û alîkariya wan bikin pasaport bidire wan ji bo ku bişne Fransayê û em bêjin beyannameya Şeyx Mehmûd daxatê Kurdan bigihîne Şerîf Paşa bigihîne konfera aştiya Parîsê lê mixabin ez ê ew bikim ez ê di wir pir mühim e ez ê belgê bi rasta rast ji ew ê bixwînim ka çi ley çi yani mirov ji insaniyetê ji ew ê şerm dike bi rastî yani ew şêra İngilîz Fransızan ew helwesta Fransızan û İngilîzan jî yani yani bêjin çi bihane ji wan re dertêxin du mehan li wir gêrû dikin pasaport nadin wan û rê nadin wan bi awekî eşkere jî ew dikin yani di belgê bi xwe de em ê niha bixwînin tê bînerê me hêja em bêjin sabike bi awekî resmî yani bi awekî resmî ku heya niha belkî em nizanin çûkî gelek kesan li ser vê meseleyê nivîsandine li ser wan nûnerê Şeyx Mehmûd nivîsandine lê ji bo ku ev belge di destê wan de tune ye gotine ku Şeyx Mehmûd xwestiye
em bêjin du kes bişêne Parîsê lê em bêjin nekarî nebişîn ji Fransayê vegeriyan. Lê ne wisa mesela ji Sûriyê vegeriyane. Yani çi hele, çi desîde, çi tiştê ku mirov ji insaniyeta xwe şerm dike wextê ku mirov wan dixwîne serê wan de anîne. Belê ez hema bi kurtî ez dixwazim ew bikim dibe ew ê nivîsandiye Komîserê Birêz yê Komara Fransayê li Sûriyê û Ermenistanê îdareya karûbarên siyasî û bazirganiyê Asya Okyanusê hejmara belgeyê 305 1919 de hatiye nivîsandin. Yani ev belge hemî tê ew in, rakamê hemî ew in. Divê daxwazên xelkê Kurdistanê ji bo Cenabê Birêz Stefan Pîxon Wezîrê Karûbarê Derve Parîsê. Yani ew Wezîrê Fransayê ew ê Sefîrê Fransayê Sûriyê ji Wezîrê Derve Fransayê rapora xwe dişîne. Belê. Wezîrê Birêz du Heyeta Kurdistanê Seyid Ehmed Efendî endamê malbata Şeyx Mehmûdê berbijêrê hikûmeta Kurdistanê û Reşîd Zekî Efendî ji Sülêmaniya Kurdistana Başûr ya niha piştî seyaheteke dirêj biriya Bexda Helebê re gihiştin Beyrûtê û daxwaz ji min kirin ez ji bo sefera wan a Fransayê alîkariya wan bikim. Fermaneke tund ji seroketiya giştî di derbarê wan du kesan da hatiye ku hemî imkanên rawestandina wan a divî warê da bê dayîn ji wan re bê nîşandan ku hevpeymanên me miqateyê wê ne ku dengê xelkê Kurdistanê negihe Ewropayê. Hesap ke yani. Yani ev nêrîna ew ye yani hesap. Yani bi awayekî tund hişk ferman ji me re hatiye dayîn dibêjî ku em dengê milletê Kurd netewê Kurd negehîne Ewropayê bi hemî awayê rêya wan bigirin. Yani ev nêrîna dewleta Fransayê ye. Nêrîna dewleta Fransayê ye. Wextê bi rastî wextê ku ez ev yew dikim yani O bu Kurdara ne dışarıdan jî ne wisa ke? ne dışarıdan yani ne dışarıdan yani ne dışarıdan yani eğer Mitterrand eğer pardon Willy Brandt çu liber eva sembula em bêjin qetlama Yahudiyan çok da erdê em bêjin ezrê xwe bi rastî geleke serokên Fransayê jî Türkiye piştî wî qetlamê mezin dest pê kirine biçe munzurê çok da erdê ji Seyyid Rıza Alişêr em bêjin ezrê xwe bixwaze. Bê Ulu Camiyê çok bide erdê ji Şeyx Saîd Efendî ra ji Doktor Fuat ezrê xwe bixwaze ji biçe Bitlisê Gov Meydanê ji Xalid Bekê Cibrî ra ji Yusuf Bek ra û ji Kemal Fuat ra ezrê xwe bixwaze yani çünkü eğer ev şeyle wan nebiye eğer helwesteke insani em bêjin li heberê ew qas milyon Kurd em bêjin ew bikirdanê xem bixarina rewşa Kurdan diguherî çûn Erebistanê û şivanên deveyan ê Çîpirrût anîn 10 dewlet wan dana çêkirin û Şeyx Mehmûd û serokê Kurdan êmî Çaxê hemû jî qat bi qat yani bi hemû awayê ve bi em bêjin camêriya xwe bi zanîna xwe bi her tiştê xwe ve û bi girsê gel ku warane yani bi girsê gel yani çünkü xelkê Kurd ku warane û em bêjin ew nekirin û pûle sebeb ku em bêjin ew qas divan 100 salan da kêmasî ew qetliamê ku li Kurdistanê hat nekirin û em bêjin hemû misebibî wî hemû ew ê şirîkî ji bo xatirê ku em bêjin müttefiqê wan ka çî ne em nizanin em bêjin ew kirin nehiştin ku du temsîl karê Şeyx Mehmûd xwe bigihîne ew ê. Yani belkî em bêjin ew nekir belkî tesîr dikir nekir em spekülasyon nakin ser wî. Lê a mühim ev şêra hane yani ku bi hemû awayê rê li wan bigirin neşne wê neşne Parîsê. Belê em ê dirêj nakin. Yani aynê li vir cardin em bêjin belgeyekî din car dil heye
ئەوە بەیروتیە جاردن دەبێ ji bo birêz komîserê payebirind ê hikûmeta Fransayê li Beyrûtê ev jî ew ê nivîsandiye ev Seyid Ehmed Efendî ji wan re nivîsandiye yani dirêj em bêjin dibê ez kesekî ji heyeta Kurdistana Xarê me ez yên li Xarê ez yên li Xarê ne radigihînim yani ê ku li Xarê daxazê me ew ê min hikûmeta Kurd ku li Silêmanî ava bûye ji wan navçeyan pêk hatiye yani ew navçeya hikûmeta Kurdistanê سنوری کفریکه تشکی گلک با کشه یا کابلی را سنور چوان نوکیه دبی جمردین حتی سنه بر باکور به سنه و جورمیه حتی باش قلعه و ددما هلوشینا کرکوکی ده بریا آگر بسه همور نشته کرکوکی به تمامی شیخ محمود دی اندام مالباتا پیروز یه شیخ بزنجی حکومدار خواه بجارتن yani ev qaz evan coğrafiye Kurdistanê tevan Şeyh Mahmud vekî hikûmdarê yani buwan ew dike em bê buwan dezanîn yani rewşa Kurdanê wî rojî em bêjin buwan dezanîn ya em ew nekin gelek dirêj em hemû ew nekin em ê bine ser evê ka daxadê Şeyh Mahmud bila şiv li guhê wan kesan bikevin ku 100 sal zêdetir beriyan ha ka daxadê Şeyh Mahmud çend ew bûne çend pêş bûne çend daxadên pêş bûne çend madde ne bi rastî ji bo ku gelek mühim e ez dixwazim li vir bi bînerên hêjara wan daxazên Şeyh Mahmud ku di wê beyannameyê da em bêjin nivîsandiye û em bêjin xelkê Silêmaniyê derdorî jî ku imzakirine dibe yek serxwebûna temam bê qeyd û şert dibin hakimiyeta Şeyh Mahmud da hesab ke yani çıkar pêşverû çıkar em bêjin perspektîfeke Kurdistanî çıkar em bêjin dûrbîn yani ê ku rexne ê ku tuhmetên gelek xirab ku li Şeyh Mahmud dikin bila hema ji vê madde tenê biçek şerm bikin bi rastî zanî û ew kesê ku heya îro jî ku daxada tiştekî wiha nakin Kurdan bi em bêjin tiştên baradayî ve mijûl dikin bila ji vê şerm bikin zanî em ku divê belê hakimiyeta Şeyh Mahmudda ku rûniştê Silêmaniyê ji Kurdistana Başûr yani ev ji Kurdistana Başûr re bêdayîn yani bi temamî serxwebûnî madde duyan daxada Şeyh Mahmud emrê sefera min ji bo çûna Fransayê bê derxistin yani emrê sefera ew nûnerên ew ê nûnerên wî nişandine belê û ewa sisyan hemî awa bedbikarbînek yani xirabbikarbînek ku ji dervetên dijî Kurdan rûniştên başûr bên ragirin yani hemû xirabiyên ku ji derve êrişê gotin pêşiya wan bêgirtin çar ez hawara xwe digehînim bexşîndeya mihribanî ya hikûmeta Fransayê yani ev mütevazîtiya wî nîşan dide bi wî awayê ku pêwîstî dizane bê hawara alîkariya rûniştên Silêmaniyê ku ji qonaxa gelek asê derbas dibin pênc ez bi ragihandina gelek girîngtir û gelek dilwekîtir dikim heke hûn hez bikin hevdîtineke min bi we re bê rêxistin û madda şeşan dibe rêdana bi vê û azadî ji bo wan kesan ez bikaribim bi wan re peywendî danim û hevd wêneke vê namê ji Komîsyona Amerîkayê re hatiye dayîn û werhesil du madê din jî ku zêde neewin bi vî awayê em bêjin di binî da jî Reşîd Zekî heyeta Silêmanî ya Kurdistana Başûr û ku li ser navê Şeyh Mahmud û tiştê ku di beyannameya Şeyh Mahmud de hene li vir û em bêjin pêşkêşke em wextê me kêm e ji ber ku ew ê yani ev bi rastî fikrek dide
ده بینرین هجا و belge دیجی همی بی آوای گلک مهمن متنی belge اکتنی لبر به بینرین خواه هجا را پار بکر هیویدارم که بینرین به هجا و ایک و گوه خود دلمه گوه خود بدلمه هم بجی جوان اوان استفاده بکنی جوان belgeان استفاده زیادتی جو کمیدار گروه نویسی مبره بله از دخوازم ما belge کی کود حفظان دا ما از بده هبوکا بحثا وی بکم ده belgename که دا بحثا ایریشن انگلیز هاتیه کرن یعنی راپورتورن فرانسزا جه وزارت خوی درباره گوتنه ایرو به 46 تیاره ایریش لسر سلیمانی هاتیه کرن ام وقتا که وی دمه وی سردمه بدن برچابه خو سال 1918 آن 19 وی دمه 46 تیاره به هفرا باجارکی سلیمانیه وی دمه باجارکی مزنجینی نه باجارکی پچوکه سلیمانیه بردمان دکن براستی اوانا تشتی بالکشن بله ام در باسی پرتوکا خوی ددیان ببین ککو بره بینارن هجا پرتوکا می ددیا ناوه وی کرد و کردستان د belge nehênî yên Wezareta Derve ya Brîtanyayê de. Ew pirtûk jî dîsa wergerê ji îngilîzî Doktor Şêrko Fethullah ye kurmanciya wê Ziya Ewcî ew jî di weşanên peywendê de derketiye û çend sayfeye ez wî jî ji we re bêjim not rûpele ji not rûpelî pêkte û 25 belge weka ku ez tam bawerke 25 belge têda hatine weşandin keko wexta ku te vê pirtûkê amade kir di pirsê min yanî di tişt yek İngiliz çima hewqas ehemiyet dan Iraqê bi taybet Iraqê xwestin û Başûrê Kurdistanê xwestin û kirin bin destê xwe sebebê wî çi bû û di van belgeyan da tiştê balkêş ku bala cenabê te kişan çi bû Belê gelek spas bêguman ev xebata ku li ser belgeyê wezareta belgeyên nehênî ên Wezareta Derve yên Brîtanyayê ku hatiye kirin xebata yekem nûne ev xebat ji aliyê biraderekî Başûrê Kurdistanê ku di salê xelasên salê heştê de ji ber Saddam ew hevalekî xwe baz didin çîne İngîltereyê kesên lêkolînerin kesên rewşenbîrin ew birader ew ê Şêrko Fethullah û dikeve nav arşîva Wezareta Derve ya Brîtanyayê ji wir belgeyan ew dike berhev dike lê mixabin piştî ku vê xebatê wek miswede temam dike nexweş dikeve kuça dawiyê dike yani şer rehmetê ew hevalî wî êdin hevalî wî piştî wefata wî van belgeyan birêk û pê dike diweşîne û gelek ewin gelek belgeyên gelek hêjan e û ne tenê li ser Başûrê Kurdistanê ne û li ser Bakurê Kurdistanê jî belgeyên salê 1921 û 22 û em bêjin li ser Şeyx Ebdulkadir û em bêjin kesên ku wî şaxê em bêjin li Stenbul em bêjin berpirsiyaretiya hereketê Kurd kirine em bêjin li ser wan jî hene mesela İngilîz û pirsa wekir ew ê yani İngilîz em bêjin xwestine ku Iraqê wextê bi dest pêxin yani xeta ew ê temam bikin xeta Hindistanê temam bikin mesela gelo haya wan ji petrolê jî hebû belê haya petrolê heye çünkü petrola
petrola Farisan İran'ı evan şov kirne. Yani despeka sali 1800 da evan petrola İran'ı derxistine em bejin desti wan da biyaşwa. و آ دوجان آ کردستانی جی های آن جه بیا یا برای کرکوکی نتری کرکوکی خواستنا ریا و هندستانی و ام بیجن به اویرا به بریتانیا را و بکنزانی و شخوا ام بیجن و سوریه به اوا اوی دانه فرانسا دانه و شخوا مثلا سای کوسپی کوجی هیا کو ام بیجن شخوا نو خدا پارو کرده benim parmakın hem bejin Irak ketke payı İngilizan, hem bejin Süriyeci ketke payı Fransızan de ne mani ku hem bejin ketke payı Fransızan İngiliz hem bejin mikaran o bikin kefadele hem bejin karbinin yani sebebi mazın evvel. Hocam tabi ev ne yeken belgeyin wezarata derve nehini en ku min kurmancawan amade kirî ne yekeme. Cara ewl 14-15 sal beriyan ha xebateke birêz bila rehem lê be Profesör Doktor Kemal Mezer ku dîroknivîsek gelek hêja û bi qedr û qîmet bû ew bi alîkariya Partiyeke Kurdistana Başûr ku wek madî alîkarî dikin ew xanima xwe hem ji bo tedawiyê diçe hem jî ji bo ku di belgeyên wezareta derve de xebatek bike belgeyan berhev bike diçe 7-8 mehan evê dimîne li Londrayê dimîne dikeve kitêbxaneya Brîtanyayê ew ê bi nav û deng û li wir em bêjin belgeyan berhev dike min ew jî bi vî awayê ew kir 13-14 sal berên hak û derket navê jî ew e Kurd û Kurdistan di belgeyên nehênî yên Brîtanyayê da Kemal Mezer Ehmed ew e em bêjin hecma wê jî gelek e 400 rûperê zêdetir e û bi sedan belge tê de hene bêguman xwe wextê me tune ku em îro bihez bikin ama kitêbeke gelek hêja pir hêja zanî êca ewahan jî ku wî biraderê ku çû beriya ku kitêb biweşe çû rehmetê em bêjin Şêrkû Fethullah ew jî belgeyên gelek hêja berhev kirine em ê tinê qismek em ê belge hema ewil hema belge ewil em bêjin ji bo ku fikrekî bide ew ê fikrekî bide pînerê me ka çi belgene belê a belge ewil ev e ku we jî bû kitêb hebû bi ser hev 25 belgene gelek bi awayekî praktîk jî em bêjin rêz kiriye destpêka kitêbê da em bêjin navê 25 belge bi reqemê wan ve hemû nivîstan de pişta beşa duduyan da behsa naverika belgeyan lê bilib kiriye ev jî belge ewil dibe mendûbê Samiyê Brîtanya yani mesulê İstanbulê dudiyê adara 1920 da nivîsaniye yani ev raporeke ku ji wezareta derve tabi ev rapor hemû nehênî ne hemû veşartî ne yani ev piştî em bêjin li gora belgeyan hinek hene 40 sal hinek hene 50 sal hinek hene em bêjin 6-7 sal sara derbas dibin heta Doktor Kemal Mezer behs dike dibe ku hinek belge hene em bêjin gelek hesasın em bêjin zêde digehîne menfaetê wan dewletan û qet ew nake jî yani em bêjin yani wan dernaxin bernakin dibêjî gelek kêm lê wa li Avrupayê em bêjin taybetî ew dikin yani ne wek em bêjin Tirkiye arşivê Osmanî jî venebûne belê li İstanbul dudiyê adarê 1920 vê raporê dişêne dibe mezînê min nîşane bi telgrafa nizam yani ew behsa telgrafê dike bala wî dikşîne ser wê telgrafê belê bi serbirindî nivîsa Mîster Ryan ya li ser helbesta Seyyid Abdulkadir Şerîf Paşa û kesên din yên peywendîdar bi hereketê neteweyî yê Kurdan ra
از dişinim liber desti ve biriz. Yani o dilitinin Şeyh Abdülkadir و Şerif Paşa و لسر mesela Kurd Çin'e demek ki ona muhakkak bir hevditine kirine و دوی hevditine de o nerine ku peşkeşe kirine büyük rapor ki vezaret raşandiye wezarata da var. Beri beri dibe nivisa beri ku davin paragrafa namaya liber desi mede hatu bu işaret kirin eve ku be hecmara nizam çend ya tariha 28 یک هزار نسل بیستان جوار هاتیه شاندن برجا اس پیشیار دکیم کو هر دو belge به هفره بین خواندن امضا به مندوب اسلامی یعنی تبریکار بریتانیا yücelüğü out kebe nave dibe nüvis yani nüvisavi bir havaya Seruki Kürt Seyyid Abdülkadir Kudruja Serdana Mr. Huhler ya 8-12 anda nehat geldi bu mendube İslami Druja 21 anda jibu ditna minhat jibu destura yani rekupekirina siyaseta duvarı Kürdistan'ı da ku be daxazê Kurdara lehevê daxadeke gelek bihêz pêşkêşî hikûmeta Xwedî şûk ya qeratiyê kir ve daxadek ji evekî gece hikûmeta Brîtanyayê. Abdülkadir Efendi got wisa dixuye hûn yani Brîtanya meseleyên Kurdistanê ji Fransıza re dihêlin. Yani demek evek yani bêjin hisek barê heye ku İngiliz mesela Kurdistanê ku ji Fransıza re dihêlin. Dema ku ji bo min ragihandin ku guhertina nû tenê tesîr li Kilîkyayê kiriye qasê ez zanim heta niha tu biryarek diwarê navçeyên Firehiyên di navbera Kilîkyayê ê sinûrê Îranê de tune. Seyyid Abdülkadir got ku xeberên taybetî yên ji Parîsê gihiştine destê wî gihandine wê qenaetê ku wisan fêm bike ku Fransızî mijûlê wê ne. Desthilata xwe heta Sîwasê Xarpûtê gelek ji wê zêdetî jî fireh bikin. Her wiha got Fransızan sozên baş li Kurdan dane. Lê Kurdan fikrekê lê nekirine. Ji ber ku ew dixwazin bi awayekî ji awayan dibin çavdêriya Brîtanya mezin debin. Vê carî kirine yani tekrar kirine ku gelek car gotine bi xwe dikarin serokatiya yekgirtina hemû Kurdistanê bikin. Yani dikarin serokatiya hemû Kurdistanê bikin. Vê jî ragihan ku astanga xerab ev e ku piskirêkeka meseleya Kurd di firehbûn û teqînê de ye. Yani mesela Kurd êdî wisa fireh bûye êdî ber teqînê tê biteqin. Bele. û Seyyid Abdülkadir ji hikûmeta Xwedî şûkür ya qeratiyê daxwaza alîkariyê ji were milletê xwe re dike. Ku ji bo bergêrî ê pûçkirina hereketê Tirkiye netweperest û berhelîsta beravbûna Bolşevîkan be û çerxa yani sermilê guftûgûyên Seyyid Abdülkadir diwarê pêşeroja Kurdistanê de evin. Kurd tenê parastinê ji Brîtanyayê dixwazin. Yani ev daxwazê Seyyid Abdülkadir. û du heke jarî hikûmeta qeratiyê ya Brîtanyayê ve otonomiyeke temam ji bo wan bê misûgerkirin ew bi mayîna dibin ara Tirkiyeyê qayîl dibin. Kurd naxwazin Kurdistan dibin çavdêrî parastina awa de li ser çend dewletên biçûk ve bêperçekirin. Yani ev xeleke pir mühim e. Tevî şaxê ne tenê ku Seyyid Abdülkadir em bêjin axaftina Yusuf Ziyabek a di meclisê de heye. Wextê mesela Musilê ew dibe yani dixwazin ku bi Iraqê vegiredin tük kez qasê Yusuf Ziyabek qasê Kurdan hebelê nasekirin. Yani dibêjin ku yani Musul wextê tê gotin hemû Kurdistana başûr e. Wilayeta Musilê zanî
Yani Evet. aynı Seyyid Abdülkadir jî ev vê nêrînê em bêjin tekrar dike ku bi awayekî şiddet li hemberî ew ne. Yani belge bi vî awayê ne belge di hûn dibînin ku bînerê me ez hêvîdar ku em bêjin me ku Kurd ji belgeyekî çend gotin xwendin fikrekî kêmasî dide bînerê me hêja ku ev belge gelo çi ne. Belê em vê jî ew bikin derbasî ewa Tirkiye wextî me herada kêm dibin Evet. ve derbasî mijara xwe Davi. Pirtûka siyah. belê kerem kir. Belê. Ez dikarim ya bêjim temaşevanên hêja di wan belgeyan da ji xeynî Seyyid Abdülkadir behsa pêwendiyên bi Simkora jî tê kirin, behsa Şêxên Berzan jî tên kirin, li ser wan jî rapor hene, ew tev di wan belgeyan da bicîne. Belê, pirtûka sisiya ku îşev em ê bi we bidin nasandin, pirtûka Rojhilatê Kurdistanê ew jî di dema şerê duhem ê cîhanê da yani 1941 û 45 da belgeyên Sovyetê Yekîtiya Sovyetê ku li Rojhilatê Kurdistanê wê demê bicî bûne belgeyên wan in ku bi Kurdan ra çi pêwendî danîne, çi kirine, bi çi çavê li Kurdan hêrtine, ew mesela mehebatê ye û mesela em bêjin Bakirofin û nizanim kîne tev tê de hene. Îcer ez dixwazim ji kekê xwe bipirsim. Gelo yek di van di vê pirtûkê da ew belgeyên ku tê dane. Pirtûk piçekî mezin e ez dixwazim pirtûkê jî ew bikim. Ew jî nivîskar Doktor Evresyaw Hewramî ye. Kurmanciya wê Ziya Ewcî ye. û pirtûk ji 400 sayfeyî rûpelî pêk tê. Di pirtûkê de gelek ew hene belge hene. Ez dixwazim bipirsim di pirtûkê de qet behsa Qazî Mehemedû û Jekafê û Partiya Demokrata Kurdistanê ku li wîrê tê avakirin li ser wana tib belge hene tinin ez ya dixwazim bipirsim û dîsa di wê demê de ew Kurdên Rojhilat çi xwestin çi bikin Sovyet bi çi awayî nêzî wan bû û tu belgeyek ku bala te kişandiye tu ji kerema xwe pêşkêşî temaşevanên me bikî. Belê gelek spas. Gelek spas ev xebata han wekû we jî got ji aliyê Efrasiyab Hewramî ve hatiye amedekirin. Efrasiyab Hewramî mixabin çend sal berên hat û rehmetê ew Sovyetê xwendibû. Ev kitêb jî ne kitêba wî a yekem e. Kitêba wî a yekem min ji bo sed saliya hatina dinê a Seydayê Mele Mustafa yani 2003 da amade kiribû ev kitêbe. Heta niha ez bawerim çapa sisiyan jî derketiye. Yani eleqeke gelek mezin. Ev jî arşîv e. Ji arşîva ew ê. Ji arşîva Rusyayê bûtiye. Yani ew em bêjin 1947 heya 1958 ku Seydayê Mele Mustafa bi şahsiyet Sovyetê em bêjin çawa kirine, çi kirine, em bêjin namê wî ku ji em bêjin Salî ra nivîsandine, Kiroşev ra nivîsandine. Ya ew li ser wan e ev behsa wî û ev kitêba wî a yekemek ku me ji bo sed saliya hatina dinê a Seydayê Mele Mustafa ew kiribû amade kiribû û kitêba wî a dunya jî ev e ku destê me da ku çap bûye Rojhilatê Kurdistanê ku bi navê Rojhilatê Kurdistanê kitêba sisiyan jî bernameke din de behs kir ew jî cardin Efrasiyab Hewramî ye
جادن belge Rusya'yı و Sovyet'i. Yani 1914 haya hecde Rusya'ya çağrıtı و 1918 beveci Sovyet'ine و serviye zedetir yani 1918 haya 1924 همه بیجه تمام کتابی از باورم چند برنامه بدیان هم کوچکی که بحث کرده سر تشکیلات استقلالیه همو belgene hem بیجن هف دیترین خالد بک زیا بک Kemal Fevzi Bek hem بیجن کتابه که قالن داشتی نیزه 400-500 روپرانه او نهار بر چاپیه هی بیدارم demek ki nezik da او کنین او کسی کو سر حرکت آزادی کو بگوتنا عامی کو هم یارد بیجن خبا دیکن استفاده که گره مازن جوان بینه بلی خباتا هان da gerek بحث که ev jî nabera yani belge nabera sala 1940 andane. Çima 1940 zanın kubinere meyheca hücud zanın 1940 anda se devlete mazın ecbu ku ditin Hitler İran'ı embeci jibu alikariye ev bukartine lisel İran ra alikari diçe enya nazistan Rusya'yı avan biryardan ku İran'ı işgal dikin u Amerika İngiliz u Sovyet evca kısmı mazın mıntıka embeci mukriyan ketbindesi Sovyeti kısmedin döndesi İngiliz'de kısmedici yani berdesi Amerika'da. İcberiye yani ev belge ayda van sağlanın. Yani işgalkerine İran'ı 1940 kandane u 1940 kan şu ve ev konsolosin Sovyeti yin kul Kurdistan'ına embejin Urmiye u embejin Jedin kulvan daranın ev raporun لسر روشا کردستان لسر ام بیجن کردان کو وزارت در ورن بیسادله برهم جوان پیتیم بله کتاب ام بیجن سرانسر خود سروی ام بیجن لسر حرکت کردی لسر ام بیجن جکافیه لسر قاضی محمد علاقت ام بیجن قاضی محمد پارتی دموکراتی کردستانی به اوی را به سوویت را و علاقت جکافی به وارا ام بیجن دامزاندنا جکافی و پشا و ام بیجن گرتنا سروکی جکافی ام بیجن و پشا دامزاندنا پارتی دموکراتی کردستانی پیشی دبی پارتی دموکراتی کردستانی ناویه و پارتیا دموکراتی کرد ناویه پشا دو پارتی دموکرات حزب دموکراتی کردستانی هنه یک دو او هنه یک belge که gerek mühimeye ku şeyla او şeyla Sovyeti avi çaxir lehemberi hareketi Kurd ku او dike bağvaki zarar da nişan او jî nivîse ke Molotov ku وزیر درو سوویتی ولی جی کنسولوس و سفیر ایران به تایبەتی کنسولوس سوویت این کردستان را نشینه او جی عین وکی او فرانسزانه حتی اگر مرو بشه او تر بکنه نامروکا خدا yani ام بیجن نظام قدر خواب خود تعیین کردن ام بیجن نظام دوستیا ملت بنده نظام چه براستی همه چیروکن همه چیروکن yani konsolus aran visen yaku bütün avayet hün alikarya dahade kurdane azadi sarhabuni nekin. Ber ku dosteme aciz bin. Dostema kine Türkin.
çavan yani o dikin yani burası yani mürü şerm dike. Lister navi evi, lister navi nizanım kadara xob xot tayin kiri, lister navi birati nizanı geran melan nizanı çi دخیه کو تشتی پوچین یعنی تشتی منفعت آوان کو ام بین هبه او یک باوا کی اوجی یعنی باوا کی حش کی او تکه یعنی وان ام بین ایقاز که چما وقتی کو سوویت دکه به کردستانی پیشوازیه که گله عالی خلق کرد ولیته کردن حتی شاعرین بنابو دنگ ایوک هیمن ایوک مام هجار شعر سردن میسن yani bak kaside dilmişsin ne bicin gazela kan bicin dazda bey yani kaside direj yani meth Stalin meth Sovyeti işte meth Kızılordu o en bicin avaki gelin peşvaziye van o konsoloslandikin yani o sandikin ku o konsolos hatta dibin tesir avan da en bicin raporu xoda dibejin ku Kürt gelin peşvaziye metkin gelek Sovyet hezkin selvi Molotov avdike yani ve nüvisedin icvaradın nüvise ikaz ke yani o av yek yani ev belge derece emni karınlar şu vakti metnük o em derece ya dünyan yani JK juha ser ava ku Sovyet em bejin ketkel ur zanım hava ki em bejin azadi çeviye hatke dani ne usana Beryami da şu an Ruculat Kurdistan Partiye ki Parti Azadiye Kurdistan هي Parti Azadiye Kurdistan 1938 az eğer şaşna mübteda mezrandın dübendit kebena beraser hukukati o da yani faaliyet خود desteklandın bişrar ser esası em bir 1940 da jekaftiya vakirin yani xabata milleti Kurd, xabata netevi Kurdistan Kurdistani ne em bejin Sovyet hatkel ur havaki azadi nizam çiçeğiye ne var yani çiçek usta onun yani. Keko de belgeyan da bahsa pevendiyen Kurda u Azeriya jite kirin. Beli belge hene belge gerekin. Belge gerekin. Yani tabii Azeri yani Sovyet Kurdan dübün ama Azerbaycan'a ama da evkinde yani kabul kirine. Yani en büyük ve Kurdistan falan ne yani en büyük Perçekeci evi Perçekeci Azerbaycan evci en büyük evdesi evi de Azeri Kurdan kabul ne ki nevi Kurdan em evinin yani em cüdane ardeme cüdaya و gerek münakaşa. Misal ekden tine bitim az bağırım şu vakti meci evdibim. Viçakı Sovyet vakti çuvalır gerek cihan em bejin evi danine. Komelin kültürü danine. Tişteki gerek balkeş belge ki dü temsilkarın Sovyet'te dişte muhabbeti 1945 yanda. Dixwazin li muhabadê komeleke kültürî danin. Wî ca tiştekî balkêş di navbera wan her du temsîlkarên Sovyetê temsîlkarên JKF'de ew şaxê Hizbê Demokrat nahatiye danîn û münaqeşeke ecêb çêdibin. Ew dibêjin navê wî gereke rêxistina kültürî ya Îranê be. Ew ê JKF dibêjin nabe dibe. Rêxistina kültürî ya Kurdistanê. و دوره درش اوت کن اوت بيجي ايران اوت بيجي كردستان وار حاصل لهم لكن قاضي محمد جيلونها ليد خدشن يعني حساب كي يعني ام بيجن كوملك kültürü تيداني لمحابات تيداني و لهمبل نابي كردستان دت كابل يعني لهمبل يعني اف شرمزاريه براسي وقت مروا بلغنا حمد وان بلغنا دانا يعني بالدهان حتى اسكارم بيجم جبكو حجم كتابي أوا بستادام belge hene dur em bejin jibu dîrok nivîsê me ji bo lêkolînerê me bi rasî gelek hejane ez hêvîdarim me bi vê xebata mitewazî biçûk me karî be em bejin hinekî materyal hinek dokûment em bejin me raxistiyar berdestê lêkolîner dîrok nivîsê me hêvîdarim jî îstîfade bikin و فرهتر و كورتر çünkü ev vazife wana ev minin az wargerim yani az nadir nivîs em bêjin lêkolînerê dîrokê me
هيك علمي دروكي خواندنا وظيفة وانا وان فرحتر كورتر بجينم بردسي كرماجي آخوان بله أنا مجار فرهن ده ام بيجن 45 دقيقة ساعة كده بيقوان برو ancak تكاره هناك ام بيجن خال الأساسي وك فكرك بدا خواندوان هجا ام شو ام بيجن او ارمانجا برنامجي شو او از بهارم يعني از تشتكيكو ام بيجن برسا كيدن او هذا ام او بكن ناكاكو بالتاني از دخوازم فيا بيجم جناب ترى تم توازيتيت كي هنكي يا استغفر لا ولا لا براستي خباتين تا خباتين جرام بهانه مالتا ابا بج بويوان خباتا تماشاوان هجا امه برنامه بوی رنگی امه به کک زیارت چیکن هی پرتوکین وی کو ده دستمدان له من نخوندی جیانه از هدی وانا امه بینن روجره ککو گوتنه تی داوی ام هاتن داویا برنامه خو گوتنه تی داوی gelek spasiyat kim kek hanifi و gelek spasiye çarper medyayı ku ev fırsat dizeme enban beremen eja dizene nasin di çerçeve ketten de jibe و خبات دوا که هم بجن فعالیت که متوازیه باشه و از گلک سپاسی وقت کم و گلک سپاسی برای خوی آزادی کم و گلک سپاسی بینرین هیجایی کم که گوی خواهد دارمه گلک سپاس از جی سپاس دکم مالتا آواج بوی کت بشداری و برنامه بوی بله تماشاوان هیجا ام بوی آوای هاتن داویا برنامه خو هیویدارم که ما به هفره دمک برهمدار در باسکر حیانی برنامه کی دنه بمینن دخیر و خوشیه دا شب باش